Bi sedema nebûna qutabxaneyeke li kempa wan û dîriya ew qutabxana bi we destnîşan kirî û nebûna pêdawîstiyên qutabxanê, 60 qutabiyan li kempa Muqbilê ya Kurdên Rojava ji sinorê qeza Sêmêlê dest ji xwendinê berda. Ev qutabî xazyar in jî, careka dî dest bi xwendina xwe bikene ve, lê pêdivî cêbecêkirina daxwaziyên xwe ne. Me çi nîne pê biçîne, me destê ne çante ne ne cilikin ne botin ne defterin yanî het û heta em ji vê digihine medresê di du kîlometre em difelişin yanî hêviya me bî medreseyekê bo me dabîn kin yanî ne medreseye ne nexweşxaneye hêviya me bî bo me li vê dê dabîn kin da em bişên yanî heta li vê dê em çi digihine wê dê du kîlometrin yanî pê me têşin hindî. Wexta em çûn medresê teqne du kîlometre em nikarin pê me tişî nêre cilik nîne bot nîne hemî tişt nîne em nikarin pê herin. Ji heta çin befre baran em dikevine tê de heta em têne malê em felşîn birîndar dibin. Ev sê sal e em diçin medresa Sêmêliyê. Em em tombe em tombêla diçin û tên em hevî 50 hezara din. Ya dî jî em hinga em diçin medresa me Qubilê du kîlometre em meşê em diçin û tên hilkê hilkê me dibê teqin. Em diçin wê dirkê sid diberdine me. Kesûkarekî qutabiyekê dest ji xwendinê berdayî jî dibêjît. Xwedê paşeroja wan diyar nîne. Ji niha wê ve paşeroja zaroyên wan winda bû. Ji ber ku ew ji xwendinê dîr keftin. Lewra daxwaz kir ku rêke çareyeka bilez bo van qutabiyan bihête dîtin. Ev biçîkana bo medresa cê wan dîr e. Me divê bo çûn û hatina wan xweş bikin bo wan. Yanî miletekî feqîr e jî. Yekî cilik nebin, yekî daxwaziyê wî nebin. Meselen bêtiviyê vî zarokî gi biçet medresê nînin. Em daxwazî dikin gi vê bo me çareser kin. Rêveberê Perwerda Qeza Sêmêlê jî aşkira kir ku ji ber kêmiya qutabiyan li vê kempê wan çi qutabxane li vê kempê nevekirîne. Lê ew qutabxana wan bo qutabiyên vê kempê destnîşan kirî ya nêzîk e û bi tenê 300 ta 400 metran ji kempa wan ya dîr e. Rêveberê Perwerda Qeza Sêmêlê ew jî aşkira kir ku demekê nêzîk de ew dê lijnekê bo vê kempê hinêrin. Eger vê lijnê biryar da ku ev kempe pêdivî qutabxanekê ye, Ew di demekê nêzîk de kar bo vekirina qutabxanekê li vê kempê kin. Bêwar Hilmî ên Artî, Kempa Muqiblê, sinorê qeza Sêmêlê.